Seg wefadartirîn, emîntirîn heywan e. Bi xwediyê xwe re wefadar e. Heywanekî bi nan û bi xwe ye. Xwediyê xwe diparêze, xiyanetê tu caran lê nake. Xwedî û segê xwe jî bi hev re têne girêdan bêguman. Êdî seg dibe neferekî wê malê. Hinek kes hene Seg weke zarokê malê jî dibînin bi rastî. Yanî êşandina seg, êrişa li dijî seg û îhanetkirina seg bi taybetî jî li welatên Ewropa, Amerîka û welatên Rojava sûc e. Mirov li ser tê cezakirin, mehkemekirin, girtin. Lê binêrin hêzên Amerîkî çi kirine? Serbazeke Amerîkî ev segê ku hûn dibînin kuştiye. Segê maleke Kurd e li gundekî Dêrikê. Li gundê Ereb Şah di navbera Çil Axa û Tirbe Spî de ye. Hêzên Amerîkî derbasî gund dibin, dewriyeke Amerîkî ye. Serbazeke jin, eskereke jin ya Amerîkî êrişî vî segê ku hûn dibînin dike û sîlahê lê dixe û dikuje. Xwediyê vî segî jî navê wî Ednan Hemo ye, gelekî xemgîn e û pir jî aciz bûye. Malbatê li ser segê xwe şîn girê daye. Xwediyê wî segî Ednan ji Rûdawê re got, ew li ser kuştina segê xwe gelekî xemgîn û gelekî aciz in jî ku wê serbaza Emerîkî, eskera Emerîkî ev seg kuştiye. Xwediyê seg Ednan Hemo dibêje, wî ji dewriya Emerîkî re Gotiye ku hûn sûcekî mezin dikin û divê ew serbaz were girtin û mehkeme kirin. Rêya Amerîkî ya her cem e gundê me Erebşa pênc şeş siyare bûn. Ji siyarê xwe daketin şoyê de 15 însan hebûn berê xwe dane medxela mitfehan. Rastî wexta me dî ez jî daketim mêvankê min jî min re bû. Daketin em kûçikê min jî ku ewta wî nakê hat. Hem kûçikê me giha ez jî pê re giham wê dê. Min di sê xwe kire qirka kûçikê xwe de. Me ca ku ewsirkî emrekî fîşek avêtin kûçikê min. Bi rastî ez gelkî aciz bûm. Min got ya sîdî însaniyet û însaniyet cem we nîne, exlaq cem we nîne. Yanî çilo tu hatî devê xaniyê min tu hûn fîşeka te avêtin kûçikê min. Jinikekê a ew jî esker bû nava de got kûçikê te biya te nakê. Min got hûn jî biya qiyada xwe dakin. Tê we biya qiyada xwe kirban wan nedatin divê derîn We fîşek netavêtin kûçikê min. Bi rastî xortekî ê murafî tebî wezareta tebî îdara îdara zatî ew jî gelekî aciz bû. Got ev di halê kirêt hûn dikin yek jê em çûne gundekî zarokê gund hatine pêşiya we, we fîşek avêtin azmana we zarok bizdandin û tirsandin ve îro jî welatîkek win kûçikê wî nake derê xanî wî de dikujin bê ku ev kûçikê anêkê êrîşî bike we yan we gez ke. Bi rastî wextê min dikuşta xwe mêza mêza xanima min we digirî û xebera dibêjê Min got çi heye got wela kûçikê me hat kuştin bovî hat kuştin. Rastî ez gelkî aciz bûm û min ez li wa vegerham. Ez li wa vegerham min disê xwe wilo fera kir, min vekirin. Min got min bikujin ji ber qîmetê insana li vî welatê me nîne. Bes min nizanî got qîmetê heywana jî nîne li cem we. Lê tê xuyakirin got heywanê me jî weke me bêqîmet in, bê erzan in. Ev e meseleya seg li yanî maqûl e serbazeke Amerîkî ku li cem wan seg gelekî pîroz e û qîmeteke ne normal didin. Seg were li gundekî Dêrîka Hemko li Rojavayê Kurdistanê segê vî camêrî Ednan Hemo bikuje. Nizanim wê helwesta wê çi be. Ev eger li dinyayê belav be dibe bûyereke gelekî mezin bi rastî. Ev nûçe, ev xeber.